دهفدمê li vû tevgera leşkerî ji aliyê hikûmeta Tirkiye li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê zêde dibin, wilayetên yekgirtiyê ragihand ku Donald Trump serokê Amerîka çiraya kesk nedaye Tirkiye da ku operasyoneke leşkerî li dijî rojhilatê Çemê Firatê li Kurdistana Sûriyê pêk bîne. Di pirsa nûçegihana televîzyona Kurdistan 24 derbarî axaftinên serokê Tirkiye ji pejirandinê ji aliyê Amerîka ve li ser operasyoneke leşkerî bi tenê iddiain. Berdevkê bi navê Wezareta Derve ya Amerîka Robert Paladino bi belê bersiv da û got ku çekdarên Qesedê hevalbendê wan e û ew kar dikin ji bo ku Qesedê bibin beşek ji Sûriyaya pêşerojê. Berî niha Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ragihandibû ku bersiva serokê Amerîka derbarê pêkanîna operasyoneke leşkerî erênî bû û got dema bi Trump re axivî bersiva wî erênî bû lê wema Erdogan dabû zanîn ku ew dê operasyonan li Kurdistana Sûriye rabin. Di dema dawiyê de hikûmeta Tirkiye amadekariyên xwe li ser sînorê navbera Tirkiye û Rojavayê Kurdistanê bi dawî anî bûn û otomobîlên leşkerî û tank û zirîpoş li ser sînorê Serêkaniyê û girê spî biceh kiribû. Li gorî dîdevanan ku Erdogan bi tenê li benda bijirandina navdewletî da ku bi operasyonekê rabe ji ber herdem behaneya Tirkiye ew e ku PKK li Sûriyê heye û ew yek metirsiya li ser ewlekariya wan çê dike û divê metirsî li ser xaka xwe rake.